ایران ویسکارێکی gelek بقیمت به میوانێمە ژیانە کوردان هم ji aliyê siyasetê ve hem ji aliyê edebiyatê ve ji bo me ciyê wî gelekî taybet e Brêz Kemal Burkay îro bi me re ye mamoste pêşî ji bo te me qebûl kir em gelek spas dikin mala te ava Spas. Belê herkes xwe te nas dike Les nivîskarî çawa di jiyana te de dest pê kir çawa ket nav jiyana te ez ya merak dikim Öyle. Hin de zaroktiya xuda min ji xwandinê gelek hez dikir. Yani xwandina edebî. Erê Roman, çîrok, tiştên wisa min dixwendin. Piştî dibistana pêşî ez çûm mekteba mamosteyan. Vê wextê digotin Köy Enstitüsü. Belê Li vê derê jî min gelek baş dixwendin. Dişûm kitêbxaneyê. Hîn di salên dawî da ku min xilas nekiribû mekteb, vê wextê 16 salî bûm, hîn vê wextê min dest bi nivîsandinê kir. Ango mêla min li ser sê tiştan bû vê demê. Yek min ji resim hez dikir, resim çêkirinê, wêne çêkirinê hez dikir. Erê Yek min ji fîzîkê hez dikir, fîzîk. Ya sevemîn jî ji edebiyatê min hez dikir. Piştre ku min mekteb xilas kir, dîplomaya lîseyê jî min girt. Min dixwast biçim mekteba fîzîkê lê îmkan çê nebû. Ketime hukûkê, Erê. hukûk xilas kir li Enqerê. Edebiyat ji xwe pere nexwaze. Yani bu tu li ser bixebitî, hîn bî, bixwînî. Yani riya min di warê edebiyatê de vebû. Piştre ketim siyasetê, berî ku bikevim siyasetê min dest bi nivîsandinê kiribû. Şêr dinivîsand. Erê û ew şêrê min dest pê kirin hin kovara da derdiketin. Erê Kovarên mehane, yan 15 rojî, evê demê. Mesela wek kovara varlık. varlık belê Ya herî Varlık baştır dergisi bu gelek vakti. yine o da. Belê dost hebû. Wan da derket. Salên 1950 û 1960. Wan salan da. Wan salan da dîsa bi dest bi nivîsandina romana kir. Romana min û pêşîn navê xwe Tirkî bû ji xwe. Erê Di Rojname Watanê de tefrîka bû. Watan vê wextê rojnameyeke baş bû. belê Di wir de tefrîka bû, navê xwe bi Tirkî ya şevanên ötesinde, Ango li vî alî jiyanê. Erê Ev romana min çap nebû, tefrîka bû, lê wek kitêb, wek pirtûk çap nebû. Piştî vê min romaneke dinê jî nivîsand. Di sala 1962 da, 63 da. Ev piştre wek kitêb çap bû, ama dereng çap bû. Ew li viraye. Kamlerin Navê wê Çiçekler ve Zincirler. Ev romana. belê Ango gul zincir, merav kulîk zincir, merav. lê niha nayê firotam me lê geriya lê me nedît tuttuk Ve 2009 da derket, xilas bûye, çapa teze ji çê nebiye. Ez hêvîdarim belkî demeke nêzik da pirtûkê min ku xilas bûne, cardin teze çap bikin. İnşallah mamosteyim jî hêvîdarim Ev bîro jî min bo wê ev kir. Girt, ev bîro dixwazim kitêbên xwe bidim çapê. Ê ku xilas bûne, ê ku wê teze bêne çapkirinê. Em ê li ser pirtûkên te yên teze wê derkevin em ê di dawiyê de biaxivin di jiyana te de em te wisanîn hem siyaset hem edebiyat. Yani em nikarin te ji xeyniyekî bifikirin em her du aliyê te jî baş dizanin û dibînin û dixwînin. Tu bi kîjan nasnameyê xwe îfade dikî? An xwe ayî kîjan nasnameyê siyaset an nivîskariyê dibînî? Berê tabii emin edebiyat bû. Yani xed bîramı da tune bû ku ez bikevim siyasetê. Ev siyaset ve edebiyat bi hev re meşiyan. Vekî tu dipirsî
gelek çare neftişimi persiyim. Yani ki jan grantire. Evet. Edebiyat yan siyaset. Ez dibêjim ku her tişî wek hevin. Yani ev kesayetiyemin hem kesayetiyek edebiye hem jî kesayetiyek siyasiye. Tabii siyasete ku hem dikim mecbu postu pereye. Yani şu ev xeta ku min siyasete da ajotiye malum e. Yani me doza bindestan, doza xebetkaran ve ev ajotiye. Ne bu pere u post? Eğer bu pere u post bana şu me partiyen dinlevi. Hobi jartana. Tabii diğer veci min nivîsand. Yani mesela piştî ve romana min kitêbeke min şêran derket. 66 anda. Evla Ankara derket. Naf toplum yayınları da. Ve vakti Remzi İnanç toplum yayınları bir revadı bir hudire bu. Disa şehra mına diyan, kitêbe mına diyan hafte pencan da çap. Ev jî Dersim. Binavê Dersim, binavê welatê min. Eri. Her du jî Tirkî bûn. Li piştî ku tabii wan salan da bo me imkan tune bû ku em Kurdî binivîsînin. Yani kitêb tune bûn, malzeme, materyal tune bûn. Çara peşin ez heftê dudiya da çûme dervelat. Eri. Ve vakti min ve de kitêbên Kurdî dît. Yani dervelat li Almanya. Min ew xwendin û ez hînî nivîsandina Kurdî jî bûm. Min dest pê kir tevî Tirkî Kurdî jî nivîsand. Min şêr nivîsandin, min mekale yani bend Eri. nivîsandin. û piştî vê êdî Kurdî û Tirkî bi hev re meşiya. Yani zimanê min ê nivîsandinê hem Tirkî bû hem jî Kurdî bû. Dixwe dema Tirkiye an Kurdî dinivîsî herî zêde di nav kîjan zimanê de azad hîstikî an kîjan zimanê aîdê xwe hîstikî. Vallahi tabii ez Tirkî baş zanim. Eri. Tirkî zimanê min ê xwendinê ye. Yani di dibistanê da, di mekteba navçe da, di zanîngehê da me bi Tirkî xwend. Eri. Lê Kurdî jî zimanê min ê dayîk ye. Yani piştî ku me dest bi xwendin û nivîsandina Kurdî kir, me dît ku xweştir e belkî. Lê her du zimana jî baş dizanim. Yani Tirkî tabii berê me bi Tirkî nivîsand. Tirkî xwend û Tirkî nivîsand. Tirkiye min qasî ku ez dizanim û xelk dibêje baş e. Lê ez dibêjim Kurdiya min jî baş e. Zimanê min ê dayîtiye. Wexta pê dinivîsim kêfa min tê. Wexta min dest pê kir nivîsandinê ew tiştên berê ku min zarotiya Xwedayê bibûm. Di mala xwe da, di gundê xwe da, ewana hemû dihatin bîra min. Yani Kurdiya min zû pêş veçû. Wek zimanê xwendinê û wek zimanê nivîsandinê zû pêş veçû. Ve her du zimana jî rehat dinivîsînim. Ev, kitêbe, çarîm. Belli. Tirkiye wan jî pêra ye, rûbayîler. Bayiler. Heya nevî Tirkiye, Kurdiye heya neviyê dinê jî Tirkiye. û gelek jî tê firotin vaye çapawiya sêyem jî derketiye. Ere vaye seveme. Vekî din şêrên min ên Tirkî heya şeş kitêbên min derket. Du hep işte berê bûn. Piştî vek ez çûm dervelat ve derê jî çar kitêbên min ên teze derket. Angol dervelat jî ez çûm hatim li welatan geriyam. Civînan da min qise kir. Min danûstendinên siyasî pêkanîn bi sedan car. Yani bu dehan welatan gerî. Lê dîsa di navê kefteleftê da, di navê hatçûyê da min dest ji şîir nivîsandinê berde da. Şeş çar kitêbên min ên teze derketin hemû bûn şeş hev bi zimanê Tirkî. Ewana di vê kitêbê da hatine bahev. Eval Tirkî çap. Yani koma şêrên min ên Tirkiye, toplu şiirler.
Fadı nav veşanxana kırmızı, veşanxana sor. Merve Karabeyce Kırmızı Yayınları. Böyle derket. Ve gidin tabi Kürdi jî hene. Mesela eva ber fedidike. Ev kitap tamamı Kürdiye. Şehrin kulübe derhatına nüvisandın. Başarı Kürdistan'ı mı nüvisandın. Ama tamam yavan. Böyle. Sal hazır nasıl nodu siyada çubum vederi he sal ekil vederi ma. Mıntıka tukam bu. Tabi geriyam. Kürdistan'a başvurulu gelek çiyan geriyam. Gelek şehir nüvisandın ev kitebek. Bu kitabı çıkışan veşane denk, veşane denk. Böyle. Evana Kürdine. Kürdine. Le beşeki van Kürdi bun, Türkiye bun mükürün Kürdi. Beşeki van jî Kürdi bun mükürün Türkiye. Na Türkiye van jî dibe kitebede. Can taşır dijle. Beli. Böyle. Le hem şehir jehane ne kariye vekeri. Mun karbu vergerinim. Geçeye yani eğer ez bim jî, eğer şahır bim jî vergerandın şehran. Yani tişteki gelek nazik. Hem şehir vakti hatun vergerandın rındiya xu delaliya xu ondadık. Mesela ve kitabeda ve numune şehir ekti ve kitabeda heye divana Kürdi'da ber fedidike ve navet dengbeş. Yani kıymi şey ne bu? Münakasına vergerim Türkiye delaliya xu ondadık. Ne dikare herkes merhaba khuyna Böyle dikarım dengeş jivara bakıyım. Kerem Kemal Mustafa ki hoş ben. Dengeş. Dengeşi jidile. Dile dengeş dikele. Dengeş bayi beriyen velate mine. Berhemi zozanın rengine güle. Kelamen vi dengesmen hesben sonra. Hava belekiyane, bişirine. Geh cemeki dine, dıkhulkhule, bikirine. Geh gran dikişe, dilorine. Lidengevi geh şerre, geh aştiye. Şay dilanane. Diriya şine. Dengevi jana brinan. Tama biraninan germiya evine berxudane hısrete heviye dengevi zamanı me şirin çiroka kurdane jine. Allah Teala. Vekidin em bahsa Pirtukente yedim bikin. Böyle. Ev Cemali naveti yani ev bu ne olsa çıma ve nave derket ev Pirtuk. Min de varı nivîsandinê de gelek nav bikarin. Yek şu an Cemali bu. Bu navê Cemalî min piranî pêkenî nivîsandin. Pêkenok. Yani mizah. Mizah eri. Böyle. Şu bu navê ev kitap bu navê Cemalî çap bu. Navendin çi bu dikare minak bedi. Böyle gelek nav dibêjim. Yek şu an mesela Baran bu. Min dersi zamanı Kürdi deva kitaba xwe pa çapa heftane yani her çara çap bir ev kitap. Beri çapa peşim bu navê Baran derxisti bu. Bu navê Baran. Tepiştire bu navê xwe li Serdani ya xwe esasî Serdani. Çıma hevcedariyat bi navên cuda, nasnameyên cuda Böyle siyasetê mijûl bû. Çarına yani navên cuda cuda bikaranîn ku xwe biparêz. Yani sebebek ev bû. Eri. Yani mesela demek ne dixwest ez bê me girtin bu navekî din min dinivîsand. Çarına jî min wisa tercih kir yani nivîsandina edebiyatê de, pêkenî de, mîzahê de navekî cuda me bikaranî. Yek şu an Cemalî bû. Yek nav Ferhat Can bû.
Ferhat Can. Nave Ferhat Can nivîsên Kurd. Merv dikare Tirkî bêje deneme. Deneme. Eseyî. Ev nivîsandin. Dema rojnama Azadî derket 1990 da derket. Belli. Çara pêşîn. Min burada çîrok nivîsên Kurd bi Kurdî nivîsandin. Yani nav Kurdan da nebû bu adetîn li Bakur. De rojnamanda nivîsandina nivîsên Kurd. Bu navê Ferhat Can min nivîsand. Piştira bu navê Ferhat Can çend kitêbê min jî çap bû. Mesela yek gula çille bû. Li vir heye gula çille. Nava verim neyine. Belê. Gulda alî dinê heye. Yek aso ye bi Kurdî. Yek baxçe ye. Evana bin bi navê Ferhat Can derxistin ev kitêbana. Vekî din jî mesela bi navê Alî Dişlelî nivîsên siyasî nivîsandin. Bi navê Cemîl Baran min nivîsandin. Cemîl Baran. Bu tiştê wisa. Yani dikarim tera bêjim ku me bi dehan nav bikaranî. Tabii vê dawî ez wana hemû bi navê xwe. Eger teze çap dikim, bi navê xwe çap dikim. Belli. Tu ji Dêrsimê û wan deran jî dizanî û dema tu daxivî mirov hestiyar dibe. Ew çîrokên te yên zaroktiyê ew serpêhatiyên te di nivîsên te de çawa cî digire? Çawa? Wexta hani zaroktiya te, gundê te filan ew di çîrokên nivîsên te de çawa cî digire? Di nivîskariya te de. Tabii. Yani yek min bîranînên xwe nivîsandin. Bîranînên min çar cîld digirin. Ji zaroktiya min dest pê dike heya sala 2010. Yani heya 10 sal berê tê. Va 5 salên dawî bi hîn nenivîsandin. Lê cîldê pêşin dereqa zarotiya min xortaniya min e. Evet. Ev kitêba dikî. Piştî vê cîldê duem jî derket. Ev cîlda ji zarotiya min digire heya sala 1974. Li Federê gundê min heye, hêla me heye, behsa mekteba ku min xwendiye, akşe davê dikim, behsa mamostetiya xwe dikim, min li Vanê, gundekî Vanê da 2 salan mamostetî kir, salekî ji gundekî Enqerê da behsa eskeriya xwe dikim, heya heftê û çara. Belli. Ev 5 cilde ne usamamız? Çar cildin. Çar cilde. Belli. Yani karabe 5 cildi ez binirim. Yani çar cildin 2 cilde ve çapune veya dudiyane vajî heftê û çara dest pê dike. Heya heştê û heft. Sala 1987. Piştî vê 2 cildê dinê jî hene. Ewana hîn çap nebûne lê hazırım. Belli. Heya min mîzanpaja wan jî çêkiriye. Kingê bixwazim dikarim wana çap bikim. Ev çar cildin dibe ku ev 5 salê te dawî bi cildekî pêncemîn derkeve. Dikare bibe, belê. Min dest pê nekiriye. Lê evê ku nivîsandine çar cildin temamiya wan 2500 rûpelin. 2500. Belê. Bana rûpelin wana ji mezin in tabii. Belli. Bir resimin, evkin belgene. Belli. Yani 2500 rûpel. Yani bahsa gelek tiştandaki te çawa wagt veqetan ji bo nivîsê ji ber ku yani aliyê siyasetê ve tu gelek aktif bûyî. Di kîjan naberê de te van hemûyan nivîsan? Vallahi yani ji sala heştê dest pê bike heya îro ve hemama bû 6 sal. Ez dinivîsîm. Hem siyasetê dikim hem dinivîsînim. Çarına ez bi xwe jî metel dimînim. Gelo çawa ez de heqê van tiştan da hatim. Mesela sala 1974 ji dervelat vegerîm 2 sal mam li gurbetê. Vegerîm hatim Enqerê cî bûm. Ji xanima xwe pêşîn cuda bûm. Yani me her du aliya jî
خواست بیدی زواج همه بلا خلاص بود سه زارok که پیچوک هبون من گرتین جمع خواهد من parti çekir bu partiye Sosyalist Kürdistan. Ben riyazadi dertxist kovara ke mehane. Ev kovar piraniya nüfisen min nüfisen. Ben parti çekir bu ve parti organize edik. Tabi civin andı bu. Zarok ise zarok mun binir ya. Tebtena seri koyayım. Demek ki şimdi savukatir. Yani nizanım. Vaktamın tüne bu kısarı kubukarı. خورینه صد بیشتر اری وقتا ممکنه بود لیکن خبات کرد وقتا مرد خبات که وقت در باز تو به میزانه چوا در باز بود پشتی که چون در ولاد yani salaştı çum der velat funzanın. Eri. Sivi یک سال در ولات مام یا وگریم. فنک دبیشم که شول در ولات برونشت نه biraz در ولات برونشت. Vay enişte. Yani der velat işte evkaz kitap nüfisandır. Dehan velatan gerim eva Avustralya çum, Rusya çum, Avrupa velat gerim. Tenine çum Amerika. Yani karmam için de çum. İşte pitiyamın bir avcı. Yani insana ki çapum. Yani bir vakti sarıma usabu. İşte pitiyamın bir avcı. Velat gerim ve bir sedan civin çekir. Sedan konferanstır. O bir sedan hevditin şey bu. Bu seroki partiyan ra, mervin hükümet ara, yani serok vezir derba, gelek insanlar. Peyvendi çekirim. Vaktimin usta derbaz. Azurune biçtim. Yani roja kilimala khubum, yani meh kilimala khubum, svedi, belki de mehseme derba bu. Usta belat yer. İşte evveram derketin. Naha yani pişti ev kasalan tudi savegeriye Ankara. Yani pişti derve velat tudi savegeriye o tevciye vekir tudi bejezi ber hemen koçap bikim. Vakt darbas bu naha tu dikeviriye ki nu. Öyle. Tu nu desbehin tiştandaki. Hesteki kelecaneki çava heye. Nu çiye zane. Yani ev kare kiteban, kare çape. Esma tiştan zanım. Yani şimdi karım bejim sala 1964 verda. Ev 5 sal az nabi kardam. Jara peşin min kovara çıra derxisle elizisi. Nabi çıra. Çıra eri. 1964 ben 5 sal derbaz. Pişti ve min gelek kovarın teze derxist. Yani şimdi kovar rojnameyanda nivîsand. Yani yekşi nivîskarê wan bû. Her. û kitêbên min derketim. Me gelek tevî hevalan me gelek weşanxane ava kir. İşte weşanxana Riya Azadî. İşte weşanxaneyên din. Özgürlük yolu yayınları. Türkiye ve nuhavan tiştana ez zanım yek. Yek şey ez dixwazim kitêbên xwe çap bikim. Ne ku kitêbên dinê yani ne weşanxaneyeke ticari. Eri. Yani dixwazim weşanxaneyekî çê bikim. Ew kitêbên min ku xilas bûne. Ne hemûya. Qeneme beşekî wan. Mesela wan romanên xwe. Wan kitêbên dinê. Wana çap bikim. Ku nav hinek me bas hinekan nekim. Mesela du kitêbên min ên gerê hene. Kurdistana başvur dema çum li vê derê. Kav bi kav Kurdistana azad. Li vir heye. Ez wêne ew bikim. Mesela bana xilas bûne. Eva. Ha eri. Bele. Tirkiye ve jî heye. Tirkiye ve jî ev e. Adım Özgür Kürdistan. Mesela dixwazim ben kitêbana jî çêkirim. Çap bikim ji nû ve. Şêrên xwe çap bikim ji nû ve. Mesela ev kitêba min a vay li vir ew ye. Eva xilas bû. Çapa teze derneket. Nizanim çima. Çima. Nizanim. Yani ev weşanxane ev pir bi heves çap kir. Teze derneket. Wisa kitêbên min hene.
yani de ne veşen xaneye bin da derketine. Xılas buna ne mane? Azivana çok. Tamam. Yani xundevan bizanın ki ev kitap heye ki xulast kare bixwine. Bu ticareti. Meku bes para kazancı bikim. Bla ona belav bin bena xundin keyfamı bir var. Ev tiramı dike. Ve gidince tabii yani biz yetiştiği zaman az veririm. Hem kitabımı cehene belki her çapkhane cesaret mekavana çapk. Zani ev şey. Di nav helbestên sosyalist de navê Kemal Burkay helbestên Kemal Burkay xwedî ciyekî taybet in. Tim di nav yani tu behsa tiştekî gelek hişk çi bikî bi zimanekî nerm, naîf tu dibêjî qey ji dilê te tê dinivîsî. Tim behsa azadî, ket, mirovahiyê dikî wek ku hani tişta ku di siyasetê de dikî di helbestan de jî bi zimanekî naîf dinivîsî. Yani ev siyaset tiştekî hişke, zimanê wê hişke, lê helbest ne wisa ye. Ev çawa wan ji hevdû cudadir dikî. Zimanê min ê nivîsanderê çi siyasî be çi edebî be. Yani ez dikarim bêjim zelal e. Erê. Rahat te fêm kirin. Heval li hogir jî xwendevan jî wisa dibêjin. Bîranînên min û nivîsên min ên dinê yani însanekî dixwînin zahmet nakişî. Ew uslûbê min e. Eger tu rastî dipirsî mesela hin kes bi taybetî ew ê ku dibêjin postmodern. Yani jî soyut dibêjin. Erê. Türkiye. Yani ne müşahhas. Evana ben herkes uzadı nivîsînin ez zahmet dikişînim vakta dixwînim. Ez nivîskare evqas salîme, ez edebiyatsane evqas salîme. Yani çorne ez vana dixwînim dibêjim ya evana çi dibêj? Çima evqas zahmet dinivîsîne? Çima zelal nîne? Çima zelal nîne? Üslube tabii karım bana zira günahkar bikim le keyfam pena yaz karım ve beş. Bana günahkar nakım üslube var. Le tahmin amın kunde karşı usay. Pran ya kunde kar. Yani işte ku rahat fehmdik şey hazdık karış. Canım ne valim kura gotiye in ku yani az gor bana tecrübeme. Hem revanş bir tire. Canım şu bana gotiye. Gotiye havalno Maun ji bo ez wanan dinivîsî. Eger o insana dinivîsî divê nivîsa we zelal be. Rahat be fêm kir. Ev pir muhîm e, üslûb pir muhîm e be. Raya min. Üslûbê min siyasî çi edebî ve keve. Yani o dema ez nivîseke siyasî jî binivîsînim. Gotiyan dirêj. Ez gelek bala xwe didimê ku ew rahat be fêm. Yani divêra estetik hebe, edebiyat hebe. Yekû xwend lê xweş vere. Ama yani tabii ez dikarim bêjim ku hemû kesek nivîsê min dixwînin jê hez dikin. Belkî fêm dikin. Belkî naxwazin fêm dikin. Çünkü siyaset tiştekî din. Yani hin kes hene ji ber ku ez însanekî siyasî me ji ber hemên min ên edebî jî hez nakim. Evana sînorê xwe danîne. Evana dîwarê xwe danîne. Dibêjin ji dîwarî derbas nebe bila. Yani çi qas tu xweş binivîsînî, zelal binivîsînî. Ev yan fêm nake ya jî naxwaze fêm bike. Ev siyaset mixabin tiştekî wisa ye. Tabii tesîra xwe li ser berhemê min ên edebî jî dike. Dikarim nimûne jî bidim. Belê kirin. Mesela ez li derwelat bûm li ciyekî festival çekiribûn li Berlînê hin hevalên me yên Kurd. Yani siyaset wan jê me cuda bû. Di vê festivalê de ev gruba Yeni Türkî derket. Gotin işte Yeni Türkî gazî kirine, davet kirine derketin sahneyê. Gotin noha em şêra Kemal Burkay dixwînin. Yani şairekî bi nav deng. Ewa kilama wê yani bixwînin. Kilam jî
sonbahardan çizgiler, Mamak türküsü. Yani klama Mamak ya. Çava usa gotin jive kalabalık dengek terket kuyu. Ev merve şaşım etelma. Ev merve ki got yani riskar ekşareki Kürt, bınavı denk. Heves got. Şaş bulma, metel bulma, çıma. O televizyon reş bu. Televizyonu bana falan bu. Tabii yani az müteessir bu. Yani klama Mamakya'da çeheye. Çarici disa le Diyarbakır'ı Nevroz bu. Sezen Aksu davet kırı bu. Sezen derkete sahne. Disa az televizyon ediniyorum. Stockholm'e, televizyona falan. Ve bu Sezen Destbekir müzika gülümse hata koyayım. Neden hata birine? Ev didem haye Sezen duhine Ledenkten. halkçı usa dike. Halkçı keyif dike yani. Halkı ku hatiye Nevroz'ı bigotum be hazaran, be hazaran, belki 100,000. Goven dedik kişinin. Keyfeşin, gıdariye gülümsedik. Yani ev klama ku Sezen'i şiiramı beste kiriye. Ne muhabın denk hata birini kinge klam xılas bu denge televizyonu di sahat. Ma evusile. Ve ne ayıp. Vaktakili Nazım Hikmet Usakır. Nazım Hikmet kırın hain. Gotun işte Moskova uşağı nizam çiğ falan pişmek. Ve derek kadar bu gavadini mi got. Az şair bu şiir dinlesem ben Nazım Hikmet ne kvandı. Tu ne bu? Yani in kez anlamış yıkastin usabıkın. Zani ev ayıp. Ve piştra demçu ev tişta zaktan ser Nazım Hikmet rabu. O yeki vek Türkeş derket şiire Nazım Hikmet kvandı. Ev işte ortasyadan bir at başı gibi uzanan falan. Şiire Nazım Hikmet kvandı. Muha vederi navanda Nazım Hikmet'e, navanda çandı. Yani evet itibara vişun daha. Bu sayı. Yani de siyaset eda demek ki reyame cüda be. Çarna gotinin meli ev de hoş ne. Ev tişteki normal. Ve em karın ev de rehne bekin dedi. Ev şikleki medeni be. Yani ne bitişim nahi. Şikleki medeni. Em de karın ev de rehne bekin. Em ne mecburun ki siyaset ev de hazbekin. Ev avanajı. Ne mecburun ki siyaset ev de hazbekin. Edebiyat tişteki dedi. Şiir tişteki dedi. Ev gülümse belki gelek Türkçe heznakın. Ali rastı yani şovenin. Lejve şiiri yazdıkın. Ev salan etnav edebiyata kurdi deyin. Tu peşeroja me peşeroja edebiyata kurdi çava dibine. Öyle. Tabii edebiyata kurdi klasikaya, hımçarhaya yani gelek berhamene. Gelek başın hanehene, gelek nibiskarene, tişteki gelek baş. Tiştekiye handekar disajı geme. Gem, nahmin. Öyle. Yani kitebe kuderdik evin gordileme belavravan. Gordileme naine frut, naine xwandin. Çima. Sebebi vişe ekohin zamanı kurdi, ne zamanı perver. Öyle. Heya ku zamanı me, ne be zamanı fermi, ne be zamanı perverde. Yani pişmana çe ve belki paşva biçi. Ev xatar ser zamanı kurdi heye. Ona ve ki kare kudve am bikin ne tane kare çandiye. Am kare çandiye bikin. Yani gelek insan vivarida berxudan iroji dedi. Le dve revşa Türkiye ve revşa Kürdistan'a Baku beguard. Çava beguardı. Çareseriye kızlar esası ve kefiyeçi. Çareseriye edebi jiri ise bir ya siyaset edin. Eğer zamanı me ne be zamanı perverde, Dibistani bigre ya zaningeye ne xwandin. Ve vakti zarokên me zimanê xwe başî nabin. Xelkê me zimanê xwe başî nabe. Ev kitêbên jî hatine derxistin yan vê derkevin nayê nexwandin. Ve inşallah de peşe roje de hemen rojen vusa bibinin.
براستی از گلک ایرو گلک که خوش و سربلند بم کو ام بترل سر ادبیات آخوین هلبت سیاست دناف جیانا مدیه لیج برکو ام سر ادبیات آخوین از گلکی که خوش بم سپاس که ماموسته ام کرد دبی کو دناف سر هر فکران جهود جوداتر د فکرن لی از باورم و ادبیات مبین الجم هف و بزمان ادبیات امهیم پیش بچن جبر کو زمان ادبیات نینه او زمان دلمه هستمه جیانمه سیاسری و امه انشالله پیش روزه ده به ادبیات آخو به کردتی آخو خودی درکوین سه جاری مالات آوا ما مستش بوی صحبتات آخوشی هکه تجمره هلوستا مامک ترکیسی کو هاتو bu قدخه کرن بخوینه زکی خوش بم ام بش آخو به هلوستی بخدین نزکی خوش بم هم اسمش مال ترکیه قدخه نبود حالا برلین دزانم من دزانه بیا گوتش خو بله tabii Kürdiye cihayeli no Türkiye bir amada ejber ku bir klan yani herkes şey hem de fazla dengete kurtardı. Böyle tamam. Geldiğimizde otlar yemyeşildi ve kuzeydeydi güneş. Kömür deposu boşaldı işte ama sonbahar geldi. Güneş altında tutsaklar geçen sonbahara bakıyorlar. Şirin mi şirin gecekondu evleri. Samsun asfaltında otomobiller. Ne güzeldir yollarda olmak şimdi. Benim Malatya Ava. Secdayız asma moster.